Niha jî Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya mêvanê min e da ku bêhtir li ser vê mijarê em rawestin. Birêz Fuad dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Êdî Çîn jî daxwaz ji Amerîkayê dike ku destêwerdanê di Sûriyê de neke û hêzên xwe jê vekişîne. Gelo çi hevkêş, çi guhartin di hevkêşa siyasî de çêbûn, çi guhartin di pîvanan de çêbûn heta ku ev helwêst niha di vê dema daweyê de derketiye? Çima Çînê helwêsta xwe sala 2014 an dema ku Amerîka destêwerdan di Sûriyê de kiriye nekiriye? Silav û rêz ji te re û ji temaşevanê hêja re. Sîn wek di raporta we jî dihat roja roj de li kêleka rejîma Sûrî sekiniye û di gelek cara de jî vîto kar aniye bi Rûsa re yanî piraniya vîtê gi Rûsa ser krîza Sûrî Sîn jî pê re bû. Lê Sîn çi dikir? Xwe di paş Rûsa vedişart, xwe nedixist wek dibê wacîhê yanî. Lê di cewherê xwe de zelal bû wexta gidibû movika asasî tê xwestin destê xwe bilind bikin kêleka Rûsa destê xwe bilind dikir. Fe bi mana ennû Çîn rokê ji riya xwe nediyê li kêleka şoreşa Sûrî ya rikberiya Sûrî xwe dewmen li kêleka rejîmê diye. A du da Tiştê di navbêna û Emerîka û Sînê de meztir di navbêna Emerîka û Rûsa de. Rast e ana Emerîka û Rûs ketine şerekî bi Okranya heger Emerîka ne bi rengekî direct ketiyê lê giş dizanin em giş dizanin ge ne ji piştgêriya Emerîka ba ya Okranya nikarîbû în yekê berdewam kiriba di vî şerî de. Lê tevî vî hewî Emerîka hesabê Sînê dike. Îro Sîn Bûye dewleta duda di giraniya xwe yê aborî de piştî Amerîka û raport jî derdikevin dibê heta 2030 yanî ji xwe şeş heft salê din ew ê Sîn bibe dewleta yekemîn yanî dibê 2030 de bibe dewleta yekemîn di aboriya xwe de ya sisiya di Karê aborî di navbêna Amerîka û Sînê de Trump eşkerî got ku wek dibê mîzanê tîcarî li hêla Sînê yê bi miqdarê 173 milyar dolar. Bi mana Sîn baş ketî nav Amerîka û Amerîka di wed'ekî nikare îstixnaê wek dibê ji bidaeta Sînê bike. A çara Sîn di dewmen bi Amerîka re sîra dikir di warê aborî de û di warê tîcarî de. Bê guman di Efrîqya de îro rol a Sînê yê. Di gelek dewletê Asya de îro rol bûye a Sînê yanî. Fe ro bi ro cî ji Ewropa û ji Amerîka distîne. Heta Ewropa warê wê yî tîcarî bi Sînê re gihaştî astek gelekî bilind û nikare xelas ke ji ber hinek tişt hene Sîn çêdike bê wê nabe yanî wek şeraiha û tiştmiştê wilo ew û Tayland çêdikin. Baş e mamosta. Îro nuh da a îro nuh daketî bo pirsa te. Gi daketî ser bazarê ket sîra bi Emerîka re ji warê aborî derdikeve dikeve warê siyasî û ew jî mesela Taywan e. Û Taywan hûn dizanin berî 70 salî wexta gi şoreşa Mao Tse-tung li Sînê bi ser ket ew hikûmeta Sînê yî berê çû wê cezîrê û li wê dema wê çaxê heta navê dikirin Sîn el Weteniye heq el vîto li cem Taywaniya bû dû re Sîn stend yanî ew heqê xwe vegerand û ma dixwest gi Taywan jî vegerîne û berdewam dike heya îro. Taywan dewletek serbixwe bû dinyê gişî îtîraf pê dikir illa Sînê îtîraf pê nedikir. Îro Sîn ketiyê warekî gelekî xurt wek çawa Hong Kong vegerand ji Brîtanya stend piştî sed salî îro dixwaze Taywan vegerîne. Taywan jî gelekî giring e cîkê stratejî ye ji Amerîka re. Amerîka dinere gi dev ji Taywan berde Ew ê rola wê di wek dibê Cenûb Şerq Asya de ew ê gelekî li bin guhê hevdû bikeve. Baş e mamosta niha çi bijarde li pêşiya Amerîka hene? Amerîka wê çi bike li hember? Helwêsta Çînê. Bêguman metirsiyên Amerîka hene wekû te jî amaje pê kiriye ku piştî 10 salî din yan jî wekû raport amaje pê dikin 2030 êdî Çîn desthilatdariya cîhanê bike di warê aborî û leşkerî û siyasî de. Amerîka wê çi bike? Di baweriya min de yanî Amerîka heya jê bê ew ê hinekî wek dibê rola Sînê kêm bike. Lê heya kîja derecê ew ê karibe pirsa giring di vir de ye. Amerîka hûn dizanin di gelek warê teknolojî de tu dewlet nikarin nêzîkî wê bibin. Di warê xasten di warê selehê eskerî de yanî hûn dizanin vayê Sîlahê didin Okranya, wek dibê sîlahê teqlîdî ortawan û ê Rûsa gelekî dûrî hev dûyê. Fe ev munafese hîna Sîn nikare nêzîk bê lê Sîn jê re dişixule. Di baweriya min de ew ê ev sîraê berdewam bike. Ez nikarim ji ser bêjim ew ê Amerîka karibe Sînê bi dawî bike ya wê ko bike ya zeîf bike. Lê û ne ew ê sîn karibe. Ber vê yekê rê li ber wan tune yî ille her yek kaxetê xwe yî qewetê istixdam dike gi tefahumatna bikin wed'ekî istiqrarê çêbibe. Divê em xweş zanibin sîn zêdeyî milyarek û 300 melyon e. Heger Amerîka 300 melyon e, sîn milyarek û 300 melyon e. We bi talî ev taqeta wê yî a mezin a beşerî gi kare li her dewletê bela biv bi xurtî kare her dewletekê melyonekî bişînê ji bo warê aborî û çîkê. Fesîn wek dibê et tenîn gi nav lê dikin serê xwe rakirîye di baweriya min de ew ê Emerîka divê bigihê peyman nav Sînê re gi her du di warê aborî de negihînin arta leşkerî û siyasî yanî. Belê. Amerîka Baş e, mamosta. Nikare ji Taywan xwe bi şûn de bide lê ew ê tefahumekê ji tiştekî çêbibe. Mamosta Fuad, hûn nabînin ku Amerîka, helwêsta Amerîka di serdema demokratiyan de gelekî lawaz bûye. Yanî beriya çend rojan dîsa behsa rêkeftina otomî hate kirin. Eger heye careke din Amerîka vegere wê rêkeftina ku ji sala 2018 Partiya Komarî bi serokatiya Donald Trump ji rêkeftinê derketibû. Hûn nabînin ku helwêsta xwe ne zelal e, yanî nexasim li Sûriyê, li Rojhilata Navîn, Rojavayê Kurdistanê. Belê evaya rast e yanî em her dewletek û Amerîka bi taybet yanî wek xisûsî xasiyetek wê heye yanî mesalihê wê di ser her tiştî re ne. Li cem wê herêmnî stratîcî hene û herêmnî wek dan û stendineke normal pê dike. Di wan herêmê dan û stendina normal pêr dike ew berjewendiyê xwe yî mezin tê di nabîne. Ji ber vê yekê jî yanî wexta gi îro meselen li Sûrî ew li Kurdistanê nabîne nûvana weke ew gelekî pêwist in ji wan re gi bi rengekî stratîcî lê binere. Li Sûrî dinere li cem wê stratîcî Îsraîlê ka berjewendiyê Îsraîlî di pirsgirêka Sûrî de wê li kî de be Ewaya ji ber lobiyê Îsraîlî li Amerîka gelekî xurt e, çi siyasî, çi iqtîsadî, çi ragihandinê gelekî xurt e. Fe hesabê lobiyê Îsraîlî fe hebûna wê di Sûrî de û û stratîjiya wê li Sûrî de heya kîja derecê ew ê biparêze berjewendiyê Îsraîlî ya. Ev yek ya du da ew dihise DAIŞ û ev munezematê radîkalî îslamî xetereke pêşerojê li pêşiya wê çêdike û bi talî evayî dikeve qonaxa wê yê stratîcî. Hûn bala xwe bidin xîtaba Amerîkî dewmen elvirim ji bo DAIŞ, ji bo van îslamê radîkalî ya. Evaya heqîqatê ji bo xwe dibêje lê a dijî ji bo Îsraîlî. Em wexta ge mesalihê wan bi Kurdan re tê pîvan bi dewletê di re mixabin bi destê dewletê di digirê bi ser hesabê Kurda û tê bîra we 2017 û referandom û wexta ge me bi Kurdê Kurdistana Iraqê berê xwe dan serxwebûnê Emerîka li kêleka Şîe sekinî û li kêleka Ebadî sekinî dijê miletê Kurd lê Tevî vî hawî wexta di hala normal de be. Kurda jî dibînî yek ji hevalbendiyê xwe lê ne ew hevalbendiyê stratejî ne mixabin. Belê. Gelek spas ji bo Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Spas.